Û kirine yekdestî. Ev jî derbeya mezin e ku li tenduristiya civakê hatiye xistin. Têkoşîna ji bo mafê tenduristî, rêzgirtina civakê ya ber xwe û hestiyariya wê ya di mijara azadiya wê bi xwe de ye. Modernîteya kapîtalîst, dewletnetewekirina civakê û bi taybet êrîşkirina di warê perwerde û tenduristiyê wê yê jiyanî dihesibîne. Rajêriya tenduristiyê nîşaneyeke rajêriya gelemperî ye. Civaka ku pirsgirêkên xwe yên fîzîkî û giyanî çareser kiribe tê wateya ku derfeta azadbûnê di destê wê de ye. Petaya korona seranserê cîhanê xist ber xwe û lez bi lez li tevaya cîhanê belav bû. Data navîn ango herêma navenda Kurdistan li gorî herêmên din hin bêhtir tengezarî û alozî tê jiyankirin û li ser gelên azadîxwaz çewisandin û zextên mezin tên meşandin. Destpêkê de bi navê Komîta Amadekar em vê konferansê di serî de li Rêbertî, Gerîlayên Azadî yê ku niha di çeperan de li ber xwe didin li dijî dagirkerî û hevalên hefsî zindanê yê ku bi mehane di çalakiya birçîbînê de û li hemû delegeyan em pîroz dikîn. Konferansa me ji 90 delegan yanî pêk tê bi beşdarbûna 90 delegan. Wek tê dizanîn me du salên pir giran û pir bi êş li pey xwe hem êrişîn dagirkerî û hem embargoya ser wargehê yanî ev me li pey xwe hişt bi nûbûnekê nû bi biryarên xwe yên nû yanî em dixwazin vê konferansê biguhênî serkeftinê tabî di hêla jin de biryarên ku yanî em bigirî dest di hêla jinên civakê de biryarên ku yanî em bigirî ji bo tenduristiya civakê ji bo tenduristiya jin jin çiqa yanî em bibî bersiv ew ji bo me giring e. Di vê konferansê de em dixwazîn yanî van van pirsgirêkane yanî nîqaş bikî ji ber ku yanî yê herî ku yê herî di civakê de êş dikişîne di hêla tenduristî de yek jî jin in yek jî zarok in. Ji bo wê jî di vê pêvajoyê de ev konferanse hêvîdar im ji bo wan jina wan zaroka yanî bibe bersivek herî xurt yanî em bikaribîn civaka xwe ji nexweşiyan ji tiştên cûr be cûr yanî em bikaribî yanî biparêzin. Jinên tenduristvan ji bo civaka xwe bibe bersiv rolekê herî giran rolekê herî yanî bi rolekê herî giring dikeve yanî ser mêlan ji bo wê jî di vê konferansê de em ê em ê yanî biguhî wan biryara ku wek jin em bikaribîn ji bo civaka xwe di hêla tenduristî de bi taybet bi taybet wek jin yanî em bibîn bersiv. Hevalên me yên ku niha li dijî dagirkeriya Tirk Li dijî hemû cure êrişên êrişên dijmin yên qirêz ber xwe dide, em vê konferansê bi taybet diyarî wan dikî. Ev şer alozî.